Carna tembûr dikir destê xwe, carna jî gopalê xwe wekî tembûr digirt, bi tiliyên xwe li gopal dixist û ji me re strana bapîrê xwe digot. Strana ûsivê kal, silê sêwî û gelek kilamên din digot. Lewre wî rind nedizanî li tembûrê bixe. Bê derew pirî caran tembûra wî ya ço bû yan jî gopalê destê wî bû. Destana Seîd Mistefê û Axçîhanê jî yek ji wan klasîkên gelê me yê mazlûm e. Di destpêka derketina evîna Seîd Mistefê û Axçîhanê û vir de Kurdên Elewî bi taybetî jî Elewiyên herêma Dêrsimê, piranî jî Kurdên devera Newala Karê, gundên ku girêdayê qeza Mazgîrê ye û lîwa Moxindiyê ne, vê çîrokê û strana van her du gorbihiştên gelê xwe bi dil û xemek evînî ve guhdar dikin. Pirtûka destana Seîd Mistefê û Axçîhanê ji aliyê Reza Çolpan ve hatiye nivîsîn û ji aliyê Weşanxaneya Weqfa İsmaîl Beşîkçî ve hatiye çapkirin. Di sala 2017 de çapa yekem derketiye û ji 120 rûpelan pêk tê.